Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam, Hezretî Ebî Hureyra dibê pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Pêxemberê rehmetê jî dibê Xuda Eze we Celle gotiya. Yanî ev hedîs hedîsa qudsî ya. Rebbê alemê wiha dibêje, Ma teqerrebe îleyye ebdî bi şey'in ehebbe îleyye mîmme fteredtu aleyhî. Xuda Eze we Celle dibêje, Dibê ebdê min nêzî min nebûwe bi tiştekî ku keyfa min jê re werê ji wî tiştê ku min li ser wî ferz kirî pê ve. Yanî en tiştê ku miho nêzî Xuda dikê û Xuda keyfa wî jê re tê çi ya? Tiştê ku Xuda li ser ebdê xwe ferz kirine. Yanî bi ferza miho nêzî Xuda dibê. Pay ra Xuda Eze we Celle dibêje, Dibê ebdê min zail nabê, xwe nêzî bal min ve dikê bi suneta heta ku ez jê his bikim. Yanî piştî ku ferz kirin êdî bi sineta ji xwe nêzî min dike heta ku ez jê his bikim. Wextê ku min jê his kir, kuntu sem'ehu lezî yesme'u bîhî, êdî guhê wî heramiyê sa nake, çavê wî li heramiyê nameyzênê, destê wî dirêjî bal heramiyê ve nabê, lingê wî bal heramiyê ve nameşê. Belkî guhê wî ebdî êdî li zikrê Xuda dihisênê, li we'z û nesîheta dihisênê, li Quranê dihisênê, li Qur em bêjin li tiştê baş, tiştê ku razîbûna Xuda pê heya, guhê wî însanî li wan tişta dihisênê. Çavê wî li vê kaînatê dimeyzênê bi nezera îbretê, îbretê jê distênê, dibêje ya Rabbî te ev kaînat boş çê nekiriya. Destê wî dirêjî bal heramî ve nabê, belkî destê wî xêra dikê. Lingê wî bal heramiyê ve nameşê, belkî lingê wî bi bal helaliyê ve, bi bal camiya ve, bi bal riyê xêrê ve dimeşê. En tişta xweş jî, We in se'elenî le'u'tiyennehu, Xuda Eze we Celle dibêjê, dibê wextê ku ji min bixwazê ez ê bidimê de. Yanî dua bikê duayê wî qebûl kim. Çi ji min bixwazê ez ê bidimê de. We le'in iste'azenî le'u'izennehu, Eger ku xwe bi min muhafeze bikê, Xwe bi min ji tiştekî biparêzênê, ez ê wî muhafeze bikim, ez ê wî parêzênim. Edî gelê misilmana malûm a di rojê de pênc weqît li mêjê ferz hene. Bi va li mêjê ferz de hinek sunet hene. Ji wa re tê gotin sunetê rewatib. Yanî rewatib ewan sunetê ku beriya limêja yan piştî limêja têne kirin. Berî limêja sibihê du rik'et sunet hene. Du rik'et sunetê muekked in. Yanî Pêxember aleyhîsselam dewamlî kirina. Û Pêxember aleyhîsselam derheqê xêra wa de gotiye du rik'et sinetê berî limêja sibihê ji dinyayê û tiştê dinyayê de dihav qîmetlîtir in. Çar rik'et sinet berî limêja nîvro hene. Di do jê muekked in, di do jî xeyrî muekked in. Yanî muekked Pêxember aleyhîsselam dewamlîkirina Ti cara terka wan nekiriya. Xeyrî muekked. Carna Pêxember aleyhîsselam nekirine. Piştî limêja nîvro jî çar rik'et sunet hene, ew jî dido mueked in, dido ne mueked in. Yanî berî nîvro çar rik'et sunet hene û piştî nîvro jî çar rik'et sunet hene. Berî limêja esrê çar sunet hene, çar rik'et sunet hene. Her çar rik'et sunnetê berî li mêja esrê ne mueked in, lê belê Pêxember aleyhîsselam di derheqê wa de wiha gotiya, Gotiye rehma Xwedê li wî şexsî bê ku berî li mêja esrê çar rik'et sunneta ji xwe re bike. Piştî nimêja esrê jî sunet nînin û li sunetê piştî limêja cum'ê jî eynî yê weka limêja nîvro ne. Mesel roja înê limêja cum'ê heya çar rik'et sunet berî limêja ferz in û çar jî piştre ne. Piştî limêja mexribê du rik'et sunetê rewatib û mueked hene. Berî li mêja mexribê jî du rik'et sunet hene. Berî li mêja berî li mêja eşayê jî du rik'et sunet hene û piştî li mêja eşayê du rik'et sunetê rewatib û witir hene. Êdî witir heta 11 rik'eta jî miho karê bikê. Çima me got berî li mêja mexribê û berî li mêja îşayê hene? Çunku Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Gotiye beyna kulla azaneynî selatun. Gotiye wextê azan hate xwendin û heta werê qamitkirin ji li mêjê re sunet hene. Ji ber wê yekê yanî çiqa azan hate xwendin beriya her li mêjê mihokarê suneta bikê. Careke dê me tekrar kin sunetê ku berî li mêja hene, berî li mêja sibihê di rik'et sunet hene. Piştî li mêja sibihê sunet nînin. Berî li mêja nîvro çar rik'et sunet hene. Piştî li mêja nîvro çar rik'et sunet hene. Berî li mêja esrê çar rik'et sunet hene. Berî li mêja mexribê du rik'et hene. Piştî li mêja mexribê du rik'et sunet hene. Berî li mêja îşayê jî du rik'et sunet hene û piştî li mêja îşayê jî du rik'et sunetê rewatib û heta 11 witr jî mihokarê bikê hene. Gelî misilmana, sunetê berî li mêja esrê ne mueked in û sunetê berî li mêja mexribê jî ne mueked in û yê berî li mêja îşayê jî ne mueked in. Yanî miho karê wa bikê jî û miho karê nekê jî ema însanekî ku berî van li mêja jî suneta bikê, miho nikarê jê re bêje heyra de berî vê li mêjê sunet nînin çima te kirina. Heta li gorî mezhebê Îmamê Henîfî berî li mêja îşayê çar rik'et sunet hene ewana jî dikin. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin û zuriyeta me jî bigerênê ji wanê ku li ser limêja xwe dewam dike û Xuda Azze we Celle duayê me qebûl bike û Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bide me, di axiretê de jî qenciyê bide me û me ji ezabê êgir muhafaze bike, xeberdana me dawî. Hemd ji Rebbê alemê re bin.